Îbrahîm û Binu Edhem dibînî Şeqîqê Belxî yê li mizgeftê. Yê ziviriye ve, çend rojekê dikêm. Îna çû silav kirê û pirsiyar jê kir, gotê boçî di van rojê dikêm de tu ziviriye ve? Tu gelek zî zivirî, sebeb çi bû? Îna Şeqîqê Belxî gotê ez çûm di rêkê de wextê min vêyayê bêhna xwe vedem, ez li nav hindey xirabeya rênişme xalê li wêrê min vêya ez bimînim bo piştî bênvedanê paşî derbas bibim. Gotê di vê bênvedana xwe de min teyreke li wêrê dît. Ev teyrê henê çavê twî dikore bûn û her du pê twî jî şikestî bûn. Ne dişêya bi rê ve biçît û eger firî ba jî yê kore ye neşêya biçîtin. Lewma jî got min seh kirê û hal û serûberê vî. Min gotî Subhanallah! Baş e eve çawa dimîn te li ser qeyda jiyanê çawa yê sax e? Çi dixwt û vedixwtin? Gotî çend dey pê çû min dît teyrek hat û hin dey tiştê di dimê vî teyrê henê de û yê tîna ber devê vî teyrê dî û ew teyrê koreyê dixwtin. Gotî rojekê esma du cara sê cara yê bo xwarinê tînîtin. Gotî min got madem kî teyrek pê tu şikestî bin, çavê tu dikore bin, Xwedê rizqê wî bidet, ez jî diçime mal Rebbilalemîn de rizqê min detin. Diçim Rebbilalemîn de rizqê min det hewceyê vê sefera henê naketin. Îna Îbrahîm ibn Edhem çi gotê? Gotê Xwedê rehmê bi te bibetin. Vija ma boçî tu yê razî tu teyrê çengişkestî û pêşkestî û dikore bî? Boçî tu xwe wekî teyrê dî hesêb nakey, yê xwe jî bi rê ve dibetin û yê yê harîkariya xeyrî xwe jî diketin?